Tunebû. Got ez ê meseleyekê ji we re bêjim. Got rabû got berê şewbêrk tunebû û berê televîzyon tunebûn û ew ku mok tunebûn. Got hema ev şew got ev şewbêrk got ev ew digotin û ji wê zarokê xwe dixew ve bibin. Zarokê xwe dixew ve dibin zarokê xwe tir dixistine nava li bîna feqîriya dinyayê bû lê got ev mesele wek ji wan re digotin got got berê me zarokê me razê. Got diya keçikê bavê keçikê got keçike bi dergistî bû navê dergistiyê wê jî Bazo bû. Gola rabû diyaya keçikê bavê keçikê got me ne hecê. Got me ne hecê got ba nar got çûne bavê dikane hakê got ba wa zilamek ji wir ve tê ba şîşko ya û ba hingî ne xweşika û hingî weke ew kekiya. Hî got bextê Xwedê de tu neçe mala me ha. Got na xatî na na naçime mala me hûn ê hene ku? Got wela em ê hene hecê. Ê got me mala we bi çi nîşanê ya? Got wela mala me xaniyê me diqata û şalika sor e bi devê deriyê me ve daliqandiya û bi Xwedê beranekî dermale li devê deriyê me ve girêdayiya û ez hêvî ji te dikim tê neçe mala me. Got mêrik bi temamî wî wî gundî geriya got çû bi devê deriyê wan. Got çû devê deriyê wan got çû keteke wara wan ê Helîlê wilo ya me wija. Got şevê heft keçik jî têne balê dolabê dirêsin. Ev dolaba berê. Got dirêsin, gola rabû serê te got hatin her heft keçik lê civiyan hatine mala wan. Got dî gote keçikê got zana guha got ka rilê li bek mewjî me derxa em ê bixwin. Gola rabû li bek mewjî jê re derxist got hema kêliya destê xwe xiste kewarê got destê ges kir. Got destê ges kir got wela rabû destê xwe ji kewarê derxist got ha. Got zana got ha got bi Xwedê diyam gotiye îşev were malê îşê te heye. Ê got wela rabû got her xwaka em here malê here. Got wela çû got te ya cî got zane xwaka em got ha got kalbek mewjî me bîne lê ji kewarê derxe got berê kewar min kewarê heriyê bû. Got wela rabû serê te got ew jî çû got çû destê yê jî ges kir. Got destê yê ges kir got xwaka em got ha got wela diyam gotiye here sêla min mala filan kes e sêla me bîne. Got sêl jî ya berê ya berê bû agir dane bin da da dane bin sêlê nanê sêlê ser çê dikirin. Got wela rabû serê te got ew jî anî û got danî ber xwe. Got axir her heft keçik ji balê çû. Got bazo jî ser kulekê ye. Got bazo jî dibê ya Rebî Meheleba wela bi dû ez vêga di vir re çûme hurra hurra keçika bû li ba degistiya min bû û ev çi bi pêjin hew ji wan tê. Got ew jî dinêre got ma ji kewarê dertê got nêre yekî hin weke ecêbek wila ji kewarê derkat û got çû nêriyê bavê anî şer jê kir û goştê xwe danî ser êgir sobe daraya û goşt xwe. Got bê de cîka deynem derazên de cîka deynem derazên. Got bê got bê heyra de ka bisekina baş xwe di goştê xwe dixwe ema ez ji zê çîrokekê bêjim û bira dilê te nemîne. Got na na hema bêje çîroka xwe las ka. Got bê bazo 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 ser kulekê xayîn pisman bazo çima tu di hewara dotmama xwe nayê. Got bazo jî got wilo guhê xwe dide ser qulkê qulka sobê berê qulkê soba bû. Got ew jî berê xwe wilo dide ser qulkê dibêje dibê wela de pismama min tiştekî dibêje degistiya min. Got wela rabû nêra va dû dûxan ji qulka sobê dertê. Got derî vedike û nêra yekî weke kilametekî va li ba pîreka wî li ba degistiya wî. Got wela radije şûr û davî serî wî. Got serî jê dika û got hûr dikin û dixine çewêl û diçin davîjine ber çemekî û tên. Tên dibêje dibistiya xwe divê dizane divê ha divê ez ê şûrê xwe têxime naberîka xwe û te heya diya te û bavê te ji hecê werin. Berê xelkê zinê min ê nedikin. Gola şûrê xwe dixe naberîka wê û her dikevine nava destekê radizên heya diya wê bavê ji hecê tên va dibistiya xwe dimîne. Serê serê we ji min re sax çîrokan xelas.